Gerek mero Resûlê Ekrem nas bike. Mero Pêxember aleyhi salatu ve selam nas bike. Exlaqê wî, tabiatê wî, heyata wî ji me re destûr bê, ji me re Murşid bê. Exlaqê Pêxember aleyhi salatu vesselam yek gotiye emrê me kir en tu'minu billahi vel yevmil axir vel melaiketu vel kitabu vel nebiyyin vel ba'te ba'de mevtil haq bil qederi xeyri ve şerri minallahi teala. Evvelen Hazreti Muhammed aleyhi salatu vesselam em dawetî bi bal îmanê kirin. Got ey ummeta min bahweriyê bînin, îmanê bînin bi Xwedê Teala û bi roja qiyametê û bi melaîketa û bi kîtaba û bi pêxembera û piştî mirinê got hûn ê rabin, hûn ê sax bibin û bi qederê xeyr û şer got ji Xwedê Teala ye. Resûlê Ekrem aleyhisselatu vesselam got kelîma şehadetê bînin, Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ez şahdebûnê didim, ez hazir bûm, ez son dixwim, got ji Xwedê Teala pê ve ti îlah tune. Ez son dixwim, ez hazir bûm, ez şahdebûnê didim, got Muhammed aleyhisselatu vesselam Resûlê Xwedê Teala bû. Ve tuqimus-sala Pêxember aleyhisselatu vesselam ji me re got, Ey ummeta me li mêş bikin. Ez ji we hez dikim Pêxember got aleyhisselatu vesselam li mêja xwe bikin bi îsbagîl wudu dest li mêja xwe xweşik bigirin li weqtîha bi temamî rukûîha ve sucûdîha gotiye li mêja xwe bikin Rik'eta xwe, rikû'a xwe, secda xwe tam bikin. Ve tueddu zekate bihaqqiha, zekata malê xwe bidin. Ve tesûmu şehre Ramadan, roja Remezanê bigirin. Li weq ve tehiccul beyte in istata'tum ileyhi sebîle, eger ku mane tune bê hecca xwe bikin. Resûlê Ekrem ji me re dînê Îslamê anî, şer'a şerîf zahir kir, ji me re got, dînê Îslamê kamilî mukemmil kir û Resûlê Ekrem îrtîhalî bi bal axretê kir. Hezretî Muhammed aleyhisselatu vesselam Dibêje ve tusallî ithne eşre rek'atin fî kullî yewmin ve leyle ve heye sunnetî gotiye sunneta min di şev û rojê de 12 rik'at li mêja sunnet bikin. Di du berî li mêja sibihê, çar berî li mêja nîro, di du piştî li mêja nîvro. Berî li mêja esir çar, piştî li mêja muxrib di du, piştî li mêja eşa di du gotiye sunnetê min bi cih bînin. Ve la tuşrîkû bîllahî şey'e Ey ummeta min şirîka ji Xwedê re çê nekin. Xwedê Teala bê şirîk û bê heval e. La îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh lehul mulku ve lehul hamd. Yuhyî ve yumît ve huve alâ kullî şey'in qadîr. Xwedê Teala yekî tenê ye, bê şirîk û bê heval e. Lehul mulk, em tev mulkê wî ne. Kaînat ji kun feyekûn temam mulkê wî ye. Ê zengîn Xwedê Teala ye, lewra milkê wî zail nabê. Lewra Xwedê Teala feqîr nabê. Lewra kes nikarê pê, kes nikarê Xwedê Teala haş ji Rebbîtiya wî bavêjê. Gotiye lehul mulk ve lehul hemd. Hemd û taet ji Xwedê Teala ye. Yuhyî we yumît, yê go sax dike, yê go dimrînê ew e, La îlahe îllallah wahdehu la şerîke leh. Wesiyeta Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam ku em exlaqê pêxember û şer'a şerîf di xwe de heq bikin. Wela ta's wela ta'su walideyke. Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam dilê dê û bavê xwe mehêle. Ji dê û bavê xwe re qenc be, îhtiyaciyê wan bi cih bîne, saygilî be, hurmetkar be ji dê û bavê xwe re, exlaqê Pêxember aleyhisselatu wesselam. Wela takul malel yetîm, Ey ummeta min malê sêwiya nexwin. Nêzîkî sêwi malê sêwiya nebin, li sêwiya werine rehmê. Însanê ku malê sêwiya bixwe, bela zanibê ku agir dixwe. Wela takulu riba, Ey ummeta min, nêzîkî faîzê nebin, nêzîkî rîba nebin, zanibin ku herba Xwedê Teala û herba min e. Wela teşrebul xemr, Ey ummeta min, nêzîkî eraqê nebin, lewra eraq diya guneha ye. Xwedê Teala heram kiriye, heta roja qiyametê bi tu hawayî helal nabe. Wela tuha wela wela tuxalifu billahi, Gotiye, Wela tehlifu billahi kâziben, wela teşhedû bi şehadeti zûr. Gotiye bi derew, Bi navê Xwedê Teala sûnd nexwin. Sûnda bi derew nexwin. Şahdebûna bi derew nedin. Ala ehadi qerîb ew beîd. Ehlê we dibê, xeyrî ehlê we dibê, ey ummeta min, ev gotinê ku we dibêjim, Resûlê Ekrem bê sallallahu aleyhi ve sellem, bila di meciyê we de bin. Şerîat weke şûr e. Her terefê wî her di aliyê wî neşter e. Lewra şer'a Pêxember aleyhisselatu wesselam heyata İslamê, heyata însana, meîşeta însana, heyat, refah, huzûr, xweşîtî temam di şer'a şerîf de ye. Dibêje Resûlê Ekrem, Sûnda bi derew mexwe, şahdebûna bi derew nede, ala ehed qerîb ew beîd, ehlê te dibê, xerîb dibê, şahdebûna bi derew ne layiqê ummeta min e. Wela te'mel bilhewa, li gora nefsa xwe memeşe. Li gora şer'a şerîf bike, li gora Qur'anê bimeşe, li gora exlaqê min bimeşe dibêje Pêxember aleyhisselatu wesselam. Teqwa dibêje Xwedê Teala azze ve cel di Qur'anê suretê Nuh. Ittaqullaha ve ati'uh. Ittaqullaha ve abudullaha ve ittaquhu ve ati'uni. Ey ummet ji Xwedê Teala bitirsin. Taetê ji Xwedê Teala re bikin, ama îtaeta pêxember ferz e. Wela textib exake. Pêxember dibêje aleyhisselatu vesselam, Ey ummeta min, sebbê meke, xîbetê meke, eybê hevalê xwe mejmêre, xetayê wî neke ji xwe re şevêr, wela textib exake, wela teqa fihi min Min xelfehu, piştî ku birê te ji cem te rabû, sebba birayê xwe nîmsulman meke. Ev exlaqê pêxember e. Mewlida pêxember aleyhisselatu wesselam, wextê ku pêxember tê bîra me, şerîet, Quran, Îslam tê bîra me. Lewra ji diya me Ayşe sual kirin, rehma Xwedê lê be rehmetullahî aleyhe, gotin exlaqê pêxember çewa bû? Diya me Ayşe radiyallahu teala anha got ma we Quran nexwendiye, exlaqê peyxember Quran bû. Yanî Resûlê Ekrem Qurana ku mucessim Qurana dimeşiye. Îro exlaqê peyxember di nav me de ye. Quran di nav me de ye, sunnet di nav me de ye, ulema di nav me de ne, mişayix di nav me de ne. Gerek em peyxember aleyhisselatu vesselam bê çilo bê xwarin nabê. Bê av nabê, bê xew nabê, bê peyxember jî bê heyata wî nabê. Gerek heyata peyxember parîk ji heyata me bê. Emelê peyxember parîk ji emelê me bê. Exlaqê wî parîk ji exlaqê me bê da ku Xwedê Teala Azze we Cel roja qiyametê li me bê rehmê.